Em her pênc bavê hev di do dirin ber, di do rêj dikin, yek di do şi. Em bi hev re dikin, em êm ji wan re dikirin. Lawkî min li vê dekê layê min ji me re dire êm êm tîne, em narin sûk mûka êm nakirin bi rastî. Lawkî min dire ji me re êm û tiştê me gişî tîne. Textor ji me re lazim e em textor ji xwe re tînin û yanî çîka me xweş derbas dibe. Dikin penîr û penîr difiroşin. Firoşin maliya, ehliya, ê ku bixwazin. Ku kari bi vî karê hanê bike ka baş gelkî baş e. Ana ême bizat aneka yek ji wan meselen zilamê yê tune ye. Meselen ê di zilamê an wed'ê wan te'ban e, ê min zilamê min meselen tune ye. Em ji xwe re vî karê dikin, em vê ezmê gişî ji xwe re derbas dikin. Dixwazin pîrek bi van meşrû'a re bû çi kesê ku heye karibe vî tiştê ji xwe re bike bo îtîmada însan bibe ser însan. Îtîmada yê ser nefsayî be. Eno ne her kes wala bê ya ji mir wê ji filan derê bê ya filan der ji mir bike ya filan der. Îtîmada însan ser nefsa însan bi gelkî baş e. Û îtîmada me ser nefsa me ye. Zarokên min giş biçûçik bûn ê mezin sefa niha bû. Ev 18 sal ket sala 19 di zilamê min miriye. Ê min ê biçûk hîna min şîr dida biçûçikayên min emrî sal û nîvek bû. Û giş îtîmad wê çaxê malê min tune bû min pezê bi memela xwedî dikir. Min ê xelkê bi memela xwedî dikir dîsa karê min pez bû. Û min zarokê xwe giş pê xwedî kirin. Û elhemdullah e. Bes elhemdullah zarokê mana mezin bûn û zarokê min ji xwe re şixulin. Çi çîka min ji pîrekê heye got çi bikaribe ji xwe re bike zatiya xwe ji nefsa rihê xwe re îtîmada ne ser keskî be. Xwedê fêda me belkî gelek tê ketayê fêda me parta dê li pezê me kir ew mersela eno nigê wan wilo bû gelek mirin gelek berxê me mirin gelekî ber avêt gok îsal be gelkî baş bû. Par te'de li me hat û ew jî zanin te dî ev te'dehan giş li me hat. Îsa jî elhemdullah îsal berx bihane diewidîne. Jin ez bim çi pîreka ku gava ku karibe îtîmada ser nefsa yê bi gelkî baş e. Îtîmada xwe ser nefsa xwe bike jî nefsa rihê însan re baş e. Yanî mero çi bike ji nefsa rihê xwe re gelkî baş e. Ê min kar û ev kareya min dewam kir û gijî min nas dikin. Ev 18 salê zilamê min tune ye min karê xwe dikir min pezê xwe û min îmaretê xwe û zarên va giş bûn zilam. Hemdullah zarên baş in jî bes rexmê wilo ez karê xwe dikim. Ez nema karim rûnê menî ez elîmî min vî karî ez mala xwe dikar dikim çi pîreka ku karibe karê xwe bike gelkî baş. Ji me re tê manî ino ez ti carî ji kes kir nabêm yanî ez mihtacim ev ewelen û a di duwa jî karekî di xwîna mero de yî mero zane mero tiştekî di ber zarê xwe dike di ber mala xwe dike di ber ruhê xwe dike. Armancê me ji Kooperatîfa Bêrîvan bêtirî xwe jin hevdû bigên hevdû bi hevdû re kar bikin, îtîmada wan a ser zatê wan bi hinkî aliyê ji ber ku jin aliyê aborî dine xwe ser bi timî dikeve wek bê timî hacetî zilam dibe. Ew jî xetek ji xeta koletiyê dimeşîne. Em dixwazin jina wek bêtirî xwe ku bigên hevdû kooperatîf çêbibe, karek wa çêbibe. Bêtirî xwe bi xwe xwe îdara xwe bike, îtîmada wa ser wa bi, ji aliyê mesrûfa wa di meşrûê wa çêbin, meşarîyên xwe fire bikin û ji xwe ev kar karê jinê ye, hek xwedîkirina pez bi, hek ji çandiniyê bi, heta ji aliyê wek karên din jî hebe, çi projeyê hebe jî bêtirî xwe jin kare dewra xwe tê li bilîzin. Ji ber anka ji aliyê kooperatîfên tîcarî jî hebûn, sînaî jî hebûn jî, Ev jî jin ciyê xwe tê digirtin û xwe tê de îsbat dikin, karin kar bikin. Jinê me xaseten di vê merhela anka ku nih di vî esrê hanê de jî. Ev kooperatîf ji pênc kes in, pênc hevalê jin bûn di gundê Cewheriya de bûn, nahiya Amûdê. Cîranê hevdû ne. Xwe gihandin hevdû, şandin dû me ku em dixwazin em meşrûekî vekin, meşrûê ê pez. Em pez heywana bikirin, em xwedî bikin. Îmkaniyatê me ji aliyê xwedîkirinê re heye, em zanin xwedî bikin û dûra ne jî xan vala cem me heye. Wana sehmê xwe dan ser hevdû, wê demê jî pez arzan bû, di 2018 meha deha bû. Anka ev proje a wana yê pez 50 serî pez bûn, 29 mî. Û beranik destpêkê kirîn jî û çi qeysî jin gava ku xwe ji aliyê aborî dixwe ser bike û qeysî azadiya digê azadiya xwe û digê yanî wek bi bêtirî xwe fikra wê jî tiwesi'e. Ji ber gava îqtîsadiyên xurt dibe giş difikire, dihesibîne, derdikeve. Dora xwe dipirsê bêtirî xwe aliyê malûmatê wê jî zengîn dibin ne wek yek timî li malê de çiqa kar bikî ji malê de xêrî wê dihesibînin çi dike dibe di nuqtakê teng de dimîne. Em jî hêvî dikin ku yanî ji aliyê wilo de xwe bêtirî xwe xwe meşarîa çêke û bêtirî xwe fikra xwe ji aliyê iqtisadî de ji aliyê seqafî de xwe firetir jî bike.